Erê. Mala Tamam. tamam hocam. Ha kurmanciyata xweş a carê bi kurmancî biştexila kurmancî biştexila deqena kurmanciyata zêde bê ê tu xeber nedê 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 kurmanciyata zêde nabê. Rast e vallahi. Ya Te baş zanim a. de zêde ez nizanim. Na na ê Seyda biştexila selam deqena zêde aleyküm. bê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Kenan. Çavayî baş inşallah. Baş in can sami Xwedê şadî baş bin het bin. Tam goy tiştekî ji te pirzim. Bêje kerem kam. Ha niha min İsraîlê tu çawa li vê dirûmên min zêne mesela? Min İsraîlê niha dişixulim. Çawa ev dirûm? Vêga halê hazir ji xwe kafir fillah û yehûdî Wê zêne. fillah û yehûdî hemû neyarê kafiran. Allah Teala divê fillah û yehûdiya ji xwe re nekine serok û mezinê xwe. Ev qas fitne û fesadiya ku dinyayê de ye. Ka mîkrofonê xwe bigirin lo. Ev qas fitne û fesadiya ku dinyayê de ye. Çi fitneyeke li deverekê çêbê teliya İsraîl tê de ye. Tu kîjan kevirî hildê İsraîl di bin de ye. Tu kîjan kuştinekê fitneyekê, nexweşîkê, talanekê, ekonomîk fitne bê, eskerî fitne bê, siyasî fitne bê, çi bê teliya İsraîl tê de ye. Amerîka û İsraîl ji xwe bi hev re ne. Avrupa. Yawa wî û bi taybetî jî bi taybetî jî îdî İsraîl nexasim îdî İsraîl. Ev İsraîla got îdî halê hazir îdî tam xwedayê şerê Mislimana û herba Mislimana dike û di vî du salî de bi milyona Filîstînî kuştin. Yani eva halo yani divê ku mo neçê di şirketê wê de mo neşixulê mo di nav de neşixulê û neçê wê. Yani kafirê ku bi me re herbê bikin kafirê ku bi me re herbê bikin divê ku em fêrê alîkariyê û xizmetê nekin. Lê kafirekî dî haya zerara wî şerê me nekiriye, zerara wî nedaye ma. Yani îşekî guneh guneh bê em karin bikin. Lê wekî dî kafirê ku me re herbê dikî ji xwe qet'iyên kêr nayê ku em em jê re bişixulin. Selamu aleykum. Wê Allah Teala rizqê wel dereke dî bidê wa yani rizqê xwe bi şiklekî dî talebe bikin wê Allah Teala. Seyda êvar baş. Selamu aleykum. Aleyküm selam. Seyda ana ke te te digo ê kesê ku arîkar bê bi Îsraîliya re va kafira re. Dengê min tê Seydayê me? Erê. Ê baş e. Seydayê min tu pê zanî an heke tu bi xwe arîkarî bi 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 cihûwa re go go vê şerî dikin. Tu pê zanî tu pê nizanî. Ev telefona distê te de karê wa ye. Enternet karê wa ye. Coca Cola karê wa ye. Dermanê asperîn ku jiyan sax pê kar tênê karê wa ye. Derman nîvê şirketê dinyayê sax de karê wa ye. Ew dewleta ku anhakê tu lê axivê jê teyarê wê ê teyarê ê ku çin teyara tajon in. Serê 95% ji dewleta te çine wê dê. Eleqatê tîcarî salê 33 milyar dolar in. Belê belê. Navbera her duka de. Tamam. Te çawa bû seydayê min? Tamam. Me ne gerek e tu Tamam, xwe ji me wan fêm xwe kir. bikê. Tamam me Haka. fêm kir. Me fêm kir. Ha, Ne ji bo fitwekê ji te dipirsim bi rastî. Tamam. Me fêm kir. Vêga me got ya ka vî jehroyî neynin no. Moderator, dilbirîn vî jehro neyna. Navê wî ne tinava. Dev jê berdam. Çiqa mîkrofona wî digirin diveke ya. Wê dor natiye wî mîkrofon. Wî neyna. Navê wî jehra. Weke navê xwe jehrê jehr. Ne tuwa. Picekî insan ma navê xwe ew navê pîs xwe nedikir. Vêga ma got alîkariya kafira divê got em nekin. Alîkarî û xizmetê em ji wan re nekin. Alîkarî jî sinif sinifê wê hene. Tiştine hene îxtiyarî ye û tiştine jî hene zarûrî ne. Mesela tu karî ji bin nî tu qolayê nebixwî. Di heyata xwe de jî qolayê nebixwî. Qola ne îhtiyacek e. Tu karî nebixwî. Lê mesela telefonê tamam. Ev kafir vê telefonê çê dike. Gava difiroşê tu karekî jê dikî. Yani difiroşê te perê te karekî jê dikê. Ev telefon tiştekî wilo ye. Musliman jî îşê xwe pê dike, xizmeta xwe pê dike. Hatibekê nekê karek li wî jî dibe. Ev telefon. Û ev xwarineke din ne weke heva. Em ne mesela îlaca. Mesela dermana. Ji xwe baweriya min va dermanê wan ew aspirîn û maspirîn va dermanê ku ew çêdikin. Ewana ji xwe ne ji bo tedawiya insana ye. Zerara wê heye û feyda wa dermana nîne. Kafira ew îlac, ew aspirîn, ew şirûb, ew derman çêkirina zerarê didin û feydê nadin. Ez bi xwe wa îlaca ez naşixulênim. Û ez tewsiye nakim ku hûn bişixulênin jî. Ez mesela hûn qansêrî jî bibin neçin wa kemoterapî, wa îlacê qansêrê neşixulênin. Mîda te têşê neçe wa dermanê mîdê neşixulêne. Dermanê ku Allah Teala daye wan geyaya, wa taama, wa fêkiya bixwe tê dibê dermanê kurmancî. Em ji xwe re dibê dermanê kurmancî. Tu wana bixwe hezar qatî ji wa şirûbê dermanê wa çête. Dibê wela şekir bi min re heye. Ew îlacê şekir zerar in. Dibê wela hestiyê min diherê, wela tansiyon e, wela tansiyon e, wela nizam çi ye. Evane hemû zerar in. Ez bim û wan neşixulêne. Ti carî ew îlac te ji şekirê rehet nake, te ji tansiyonê rehet nake, te nizam hestiyê te dihelin nizam ti carî feydê nadê te û zerarê dê te, te rehet nake. Ew ê qansêrê te rehet nakin. Aha. Teyara. Tamam te li vê dê têl teyarê siwar bê tê herê. Ew teyareya wa ye tamam karek li wa dibê. Tu karê li wê siwar bibê. Tu ji vê diçê Stenbolê. Tê texsîka xwe kirê, ew texsî xizmetê ji te re dike, tê perekî bidê wa, kar li wa jî dibê. Ev tiştine hene mecbûrî ye. Lê tiştine hene ne mecbûrî ye. Ez karim neçim di şirketa wê de neşixulim. Di şirketeke dinê de ez karim bişixulim. Bizzat te herê di nav de bê. Tu li wê dewleta wê dire, Îsraîl de tu xizmetê bikî tiştek e û li vê de tu telefonê niha ez jî xizmetê ew înternet in temam niha kar li wa dibê ev telefon min kirî karek li wê bû ama kar li îslamê jî dibê. Bi wê cîhazê ana em ji îslamê re xizmetê dikin. Du qurûş perê dunyewî digihê wa lê em ana ez ji îslamê bela dikim menfîeta mezin li îslamê dibê. Ev di vir de çê dibe. Em karin vê tîcareta bi vî miqamî bi kafira re bikin. Tîcareta ku feyda wê ji îslamê re bibe. Lê wela ha ku telefoneke dî hebana ya muslimana hebana bi wê mikarîbana xizmeta xwe bikim hingî em naçin ya kafir em nakirin. Ê lê telefon ya wî tenê ye ew hingî di vir de tişt nabe. Ev ew neyek e. Mesela ev ev kiras Yekî kafir jî dirût bê, dikarê jî jê bikirê. Ha wextê ku kirasê yekî ku misliman dirût bê hebê, wî bikira. Ê lê ku nebê, ê mana xwe yekî tê mênê bê cil. Wela ew ê kafir wê karê kê nexwe ez kirasê wî nakirim li xwe nakim, na. Ez xwarina wî nakirim naxwim, na. Wê kar li wî jî bê, wê kar li te jî bê ew îslamê di vir de musade daye. Yanî ferqa xebat û xizmetê jî ev heye. Erê. Tamam. Seyda ez ê tiştekî din jî te bibêjim. Ma li cem me li Sûriyê hikûmeta Sûriyê nedişt got kes tiştekî çêke. Nediştin. Ê xelk jî mecbûr in seyara siwarên dinya li pêş dikeve, dinya ne aberê ye. Telefon ev ciwamêrê hanê got telefon Sîn û Yaban çêdikin. Te nas kir çawa? Yanî ne hem bi tişt ew çêdikin. Em bêjin Îsraîl çêdikin. Erê ne hem Ne rast. Teyare Ha welew kî jî çêbike. Welew kî jî pê çê. Yani Îro xelk pê dirin xizmeta me tê de hebê em jî karin. Para me tê de hebê em karin cizek kar wê li wî jî bê wê li me jî bê. Lê wextê got rêke dî hebê got em karibin karê nedine wî wela ez tiştê mecbûrî ew tişt nabe. Yani Seyda ev telefon, ev telefon ana welatin hene wek Brîtanya, wek Amerîka, wek Elmanya bi di riya va telefona re dibin misilman. Yani bereketa İslamê dibin. Yani Niha piştî ku ev înternet mezina heta ku ev înternet tune bû televîzyon bûn neka ji min misade bika zamanekî beriya niha bi 23 salî Ev înternet tune bû televîzyon tenê hebûn. Televîzyon jî hemû di destê kafira de bûn. Îslam bi rengekî terorîzmî dane nîşandan. Propagandeke reş û tarî li bwara Îslamê dikirin. Îslam bi rengekî xelet û di dinyayê dane nîşandan Ewropiya jî digot ha. Ewropiya wextê ku Îslam dengê Îslamê dibihîstin ji qenalê BBC û CNN û nizam çi va qenalê kafiran Îslam dibihîstin qenalê bir jî yê kafiran e. Ya digo Îslam ev a. Çi qa navê Îslamê dihat bi terorîzmî didî nas îdî ji Îslamê direviyan. Lê piştî ku ev înternet derket Allah Teala bi sîlaha kafira li kafira xist. Îdî herê qenala me televizyonê nîna. Mesela ana qenala me televizyonê nîna. Musliman hemû di vê sosyal medyayê ne, di vê TikTokê de ne. Di vê Facebookê de ne, di YouTubeê de ne. Îdî ev kafir Îslam ji TikToka Muslimana, ji Facebookê, ji YouTubea qenala Muslimana Îslam elimî. Ha got Îslam ev a. Heta niha Îngiltere, Fransa, Almanya, Amerîka, Îsraîl Îslam bi terorîzmî bi me dane nîşandan. Vaye ne wilo ya. Êdî Îslam dîtin. Vaye Muslimana li ser vê înternetê Îslam bela kirin, neşir kirin. Îro bi milyona li Ewropayê rojê Musliman dibin. Bi saya va înterneta. Peyda Allah Teala dibe innehum yekî ez bêjim bêjim innehum yekîdûne keyden ve ekîdû keyden. Allah Teala dibe ev kafir dek û dolab û pîlana di aleyhê İslamê de çêdikin ve ekîdû keyden ez jî pîlana çêdikim dek û dolaba ez pîlanê wa pûç dikim ev sîlaha wan li wa dixim. Ve Allah Teala bi sîlaha wan kafira li kafira xê. Erê. Rast e. Ve yemkurune ve yemkurullah. Mekra Xwedê xêr yanî wê xêra wa wê şerê wa dike dike xêr. Rast e. Erê. Yani Zanî seyda insanê zanê wa. İnsan divê ku Allah Teala bixwaze wê bi destê yekî kafir erê wê bi destê kafirekî alîkariya dînê xwe kê. Ava kafir ev înternet bi destê wa Bi telefona wa Allah Teala alîkariya dînê xwe dike. Bi destê kafirekî mesela wê salan ku te dît li Danîmarka beriya niha bi 20 sala te dît ew qarîkatorên çêkirin di aleyhiyê pêxember de aleyhissalatu vesselam pêxemberê îslamê weke şeklekî terorîzmî dane nîşandan. Piştî wê di wê mecmueyê de di wê dergiyê de di wê kovarê de ku ew ew karîkatorê vir û derewa di aleyhiyê pêxember de çêkirin Di wê salê de bi hezara bi milyona kîtabê siyerê heyat û jiyana pêxember hatine wergerandin li zimanê Danîmarkî, li zimanê Îngilîzî, miletê Danîmarka got ka bira rast e em ê çind pêxemberê îslamê xwênin, ma pêxemberê îslamê rast e weke got di vê qezetê de, di vê mecmueyê de derbas bûye, ma qey rast çûn siyer xwendin, heyat û jiyana pêxember xwendin, Muslimana bi wê xêrê bi milyona kîtab wergerandin zimanê Danîmarkî û yê ecnebîya wî dî pêxemberê îslamê xwendin haylo mêzandin got pêxember ne weke got ev qezete dibêjê ne weke rabû çi kirin êdî pêxember ji nêzîk de nas kirin û bi milyona musliman bûn mêzene wê dergiyê wê qezeta bêhtir kir Allah Teala bi destê wan kir got milet musliman bû. Ew çiqa di eleyê Îslamê de xeber didin bêhtir ji Îslamê re xizmet tê kirin. Çiqa di eleyê Îslamê de xeber bidin bêhtir kafir Misliman dibin. Ew dibê qey em ê Îslamê eybdar bikin bêhtir êdî kafir hişyar dibin miletê wa tê Misliman dibê. Allahu Ekber. Seyda Seyda Ustaz Bediüzzeman di Resail Nur de dibêje berî 150 salî jimara misilmana 350 milyon bû. Îro misilman bûne 2 milyar. Yanî ro bi ro misilman zêde dibin. Roj bi roj. Yani îro û evê Ewropî ku misilman dibin evê Ewropî ku misilman dibin ji vî miletê me yî ku berê ji bav û kalava misilman e ji wî xweşiktir zanatir misilman dibe û xwe bi dînê xwe ve 100% xwe pê ve digirê. Yani me dev ji İslamê berdaya bi navkî bi devkiya misilman in me dev ji İslamê berdaya em İslamê di heyat û jiyana xwe de nameşênin lê em miletê Ewropî ku misilman nabe yani wilo çar di çara da İslama xwe pê tê. Yani em nizanin Allahu alem Allah çêtir zanê belkî ha çend salî dî dewleta Almanya bikeve destê misilmana da ew miletê wê dê misilman bibe û îdî şerîet li wê dê bê hakim. Li Fransa miletê Fransa misilman bibe û îdî dewlet bikeve destê şerîeta İslamê da. Em hûn nizanê.